Silav bînerên hêja di bernameyeke dina gotûbêjên serbest em bihevre. Mêvanê me çîroknûs û weşangerê Kurdê ciwan Înan Erolê ku ji 2022 duyan vir de ji xeynî nivîskariya xwe wek rêvebirê giştî pal weşanê jî tê nasîn. Di vê xelekê de em ê hewl bidin li ser kêşeyên weşangeriya Kurdî ya qonaxa nû gotûbêjek li dar bikin. Beriya wê dixwazin mêvanê xwe bidin nasîn. Înan Eroğlu di 1994 de li Bismilê çêbûye ji 2010 vir ve nivîsar û hevpeyvînên wî di çendîn kovar, rojname, malperan de belav bûne. Du kitêbên wî yên çîrokan bi navê Têbîniyek û serpehatiyên Înanol û çîrokên din ji weşanên Avesta derçûye. Heft û heştên birinekê kitêba wî ya sêyê me. Înan tu bi xêr hatî. ناخيري دبي كيك شنر ويبرتا خوشبه يا راسي الجو الروجه راسي Belê, ويا belê, belê. Wek tu dizanî pêlek berê me dest bi bernameyên YouTubeê kir û mêvana me ewil jî Fexriye Adsayî bû. Wek nivîskar û dûre weşanger û rêvebirê pal weşanê bêhtir jî li ser pêla yan jî demajoya weşangeriya nû ya li Amedê wê hin pirsên me hebin. Li gor agahiyên li ser malpera palweşanê, palweşan di payîza 2022 de li Diyarbekirê bi mebesta weşandina kitêbên edebî, fikrî, dîrokî û kadên din ên zanistên civakî ava bûye. Armanca wê ew e ku kitêbên bijareyên di merheleyeke firah xwendin û edîtoryê derbas bûne bi bergên xweser û sê formatên cuda yên wekî e-kitêb, kitêba dengî û kitêba çapkirî bigihîne ber destê xwîneran. Meseleya cîhana weşangeriyê ev e. Gelek murav nizanin bê çawa bi rêve diçe. Dibêje xwediyê cekîran de Buxê Valerie Branson ya li Londrayê. Ji bo weşanxaneyên mezin erê mafdar e. Lê weşanxaneyên biçûk û ên nû xasma ji weşanxaneyên ku kitêbên Kurdî çap dikin, mirov kêm û zêde dizane bê rewş çi ye. Gotina merheleyeke firah xwendin û edîtoriyê tê çi watê? Lijneya we edîtoriyê çi dike? Kî dixwîne, kî li ser dixebite û bi çi awayî dixebite? Fermû. gelek spasiyet dikim kek şener ji bo vê destpêka rastî xweş û hêja destpêkê divêz bibêjim gava ku me got em dixwazin bi sê cureyan çap bikin van kitêbê xwe wek e-kitêb û kitêbên dengî di vê destpêkên ha em xwe bikin werin ku mixabin em di qadên e-kitêb û kitêbên dengî de bi ser neketin. Herçem rastî armanca me bû ku em sîstemeke wisa ava bikin ku him ji alî dijîtalî ve û ji alî tiştên dengî ve lê mixabin tişta ku me xwest li hev nehat û me dît ku belkî jî hêjî ew dem ji me re maye ku em bêtir li ser kitêbên dengî û kitêbên dijîtal bixebin. Doma me giraniya xwe da kitêbên çapkirî ku destpêkê me kitêbên mehkêm nusxe çapkirin wek bi 105 nusxe, 300 nusxe. Lê vê dawiyê me hejmar zêde kir ji ber ku me ez giraniya xwe bidin çapkirinê û êdî em kitêbê xwe wek 1000 hebî çap bikin. Destpêkê çima me xwest em bêjin sê qadên cuda de rastî hinekî çekî jî aliyê wê şexsî belkî bi min re jî hebe ji ber ku sê qadê muhîm in gava ku me dest pê kir ji gelekî ji van qade hes kim lê ji ber ku derdoreke me yî zêdetir edebî heye niha bêtir kitêbên me yên edebî hene. Lê îsal jî sala pêşî rastî em dixwazin pêkevin hin qadin ku ev qadên fikrî ne kitêbê me ji xwe amade ne û qada dîrokê ye. Çima me xwest ez bêjim bi merheleyeke fireh ya edîtoriyê re çunkî rastî yani ji ber ku weşanxanê din re jî xebitîme û kêm zêde ez dizanim rewşa Kurdî û bi her hawl ji ber şert û mercên wan jî ew derfet çê nabe ku me re li ser berhemekê zêde zêde ûr bibe. Loma gava ku min ev weşanxane fikra wî min re çêbû min got ez xwe bawerim çima min got ez dikarim rastî edîtoriyeke baş kitêba xwim. Hevdî gava ku ez bêjim edîtoriyeke baş nayê manê ku ji bo her qadê ez ê edîtorî bikim ji ber ku qada me biçekî cuda ye. Em bêjin mesela êmeyî helbestên Yahya Umerî edîtoriya wan heye jî em bêjin hin zimanî din kes nedin wek em bêjin mesela Soranî kitêbek me çap kir Ergün Öpengîn edîtoriya wê kir. Em bêjin em hin kitêbê fikrî çap kirin ser mesela Serdar Şengül edîtoriya wê Davut Teşî min em bêjin kesê din ême bêtir qada min axşana edebî ye çîrok û roman e. Loma
gelek cara gava ku ez dibêjim merheleyeke dirêj gelek aliyê wê hene ji serrastkirinê bigire heta edîtoriyeke naverokî ku mere beşa derxe lê zêde bike bûyeran ji nû ve ava bike belkî ji nû ve binivîse gava ev dibêje merhale bêguman hinekî dirêj dibe û ez dixwazim ew xwendevanên me hîs bikin yani bi rastî gava ku vê kitêbê dixwînin yani ji xwe ber nehatiye vê merhalê û bila bizanin ku bi rastî kedeke dibe ku biecibînin ya jî neecibînin ew aliyekî lê ez dixwazim ew hîs bikin ku bi rastî em gelekî li ser sekinîne lê tevî ku em dibêjim gelekî sekinîne jî ku îro radibin van berheman nerin ku gelek esasî xwe de têr nake lê mixabin xuya ye ev jî problemeke mezin a edîtorî weşangeriyê ye hêvî dikim hêdî em jî kêmtir bikin problemê. Belê. Yani di min konaxa edîtoriyê dibe perwerdehiyek jî ji bo nivîskir ne wisa? Yani heger av serê xwe pê dişînin edîtor serê xwe meselê yani değişînin heşku dibe dibistanek ji bo wan jî çünkü a di duyan de gava di duyan gava seyan de êdî berê xwe de edîtoriya herî baş a kitêba xwe ne wisa yani tiştekî wisa jî dibe bi min. بله بگومان ام سایلی دستوی که از بیشم راستی اجی ادیتوره کی نپروری مز ادیتوره کی کل رسته مم پرورده یا وینر کی از بخواه هیجی هین دبم تجاری از نابیجم یعنی از هین بومه و به ادی خلاص نا راستی هیجی هین دبم و yani gelek karî weşanxanê ji rastî ez di weşanxaneyê de hîn bûm belkî jî ev hinekî qedira me be ji ber ku em carekê re xwe di nav de dibînin û ji bo ku tu karibî wan berteref bikî heta ştedî tu çavê tevekirî karkarî çawa ye edîtorî bi şekilî jî divê reflekseke meriv a dîtinê a rexneyî bibin bi şekilî kurd ew jî bi tecrübeyê re çêdibe yani çiqa salî wî torî jî bibînî bi rastî heta ku tu tecrübe nekî û zêde zêde nexwînî çê nekî zû ev refleks çê nabe îja gava em bahsa edîtoriya Kurdî dikin gelek cara ji me re îmajeke wisa heye ku edîtor ew kesek ku em bêjin xeletiyên rêzmanî serrast dike û nizanim hin xetayên typingê serrast dike bêtir tiştên wisa şiklî û neeleqedarî naverokê helbet ev jî bi min aliyekî wê ye lê bi min yek astenga mezin ku nahêle edîtoriya Kurdî pêş bikeve ew e ku berhem gava ku ji me re tên yani gor ê ku ji me re tên ez karim tiştekî bêjim rastî sedî notê wê ne li gorî rêbernameya me zimanî ye ne li gorî tişta ku em dixwazin têk bînin tevî ku di rêbernameya xwe de jî me gotiye eger berhem sedî not ne li gor rêbernameya bebe ne li gor rêzmana be em qebûl nekin lê ji ber ku rêjeyeke zêde berhem ne li gor me tên em di hin xalan de mecbûr dibînin ku wan berheman qebûl bikin berhemên çawa berhemên ku em bînî ku rastî potansiyeleke xurtê heye em dikevin bin wî barî ku wî metnê ji nû ve serrast bin ji nû ve binivîsin ji nû ve avakin loma ez difikirim ku rastî nivîskarê me vî alî de hinekî zêde hew nadin ku arê me sive bikin ku em bi hev re rûnên li ser naveroka metnê nîqaşê bikin li ser kam dikarin vê berhemê çawa ji alî naverokê ve baştir bikin ji ber ku em hemû mesaiya xwe hemû hewla xwe didin ku wî zimanê rast bikin êdî zêde nikarî bala xwe bî naverokê ji ber ku ew derfeta me bi xwe jî zêde nîne yani hinekî girêdayî derfet ye ku em wan qadên serrastkirinê qadên ku edîtorî naverokê û qadên ku belkî kesek taybet li ser karakteran baxebite zêde nîne çi dibe kesê edîtor wek pakêt hemû tiştî dike Tabii ev avantajı wê jî hene ez ne ku kêm dikim çima ji ber ku tu hemû aliyan başnasî û bi biraya min edîtorekî baş ew kese jî ku garibe van hemû aliyan bi xwe jî van ada de bixebite îja gava mesele dibe ev bêguman zû em nikarin vê merhaleya rêzmanî derbas bikin û bên vê merhaleyê ku kam dikarin van biyera van çîroka çawa baştir bikin loma gelek caran tiştê ku ew hewl çê nabe loma normal e cana xwendevan jî dibêjin ya
افتشيه تشوها فكري لي متفاقه اديتوريه وشانخانه كردي اگر ببینن از بجمع کم زیده ما خود المجيب يعني اكبر حب حتى كتير المرحله يجي اساسي فده بمن ونهر كدريجه وما قال لك بوتنا كي وبمن راس الاديتور او كسيكو قها خطات شي دبن تيريتا نورمال جي لما من نفر بروبلم كمزنا جي لي كاري اديتور راسي بشكل جيران Yani tu jî baş pê agahdarî her weşanxaneyek bernameyeke xwe ya rêzmanî avat dikin. Yani jî şertên şert û mercên qebûlkirinê. Yani tê bîra min mesela weşanxane lîse tiştekî wisa dabû dest pê kirin. Yani hinek pispor rûnişt dibûn û ji bernameyek ji wan re çêkirbûn astekî de bernameyeke edîtoriya de astekî de. Yani dosyayên ku tên ba ve gelo mesela tiştên ku hûn qebûl nakin çê dibin dosyayên ku hûn qebûl nakin yani sadî sad hûn dibêjin bi biryarên ku ev dosya wê neyê çapkirin li gor bernameya we û tiştek edin dikarî gelo hinek agahî li ser wê bernameyê parve bikî çi ne ew اري اري هل تتذكرم يعني قاعدكو هم منو دسبيكر موجود في حتى از برنامج كما هذا كو قاعدكو امتيك هذا المرحله الدكتوريه ام هندشتان آمادگی دست پی بکن لو ما قاعد وهاكر مقول هندشتان كو خالي ما يسركيده يعني نابع تشتي قراندن هندشتان دجي مدري برنامج خود دجي اشكرك مثلا قلت يا دهن خالي ادبي دبكو متن فونكسيوني كوي هذا كل رزماني بشكينه يعني جنوب رزماني كي جواك ام جوان شتان رجي واش بيني ام ليزي كيويد منو ام زيدا ناحش لهن قال هنا ام بيجن ابتش بيو صابر يعني كوسانه يجي ام بخوا راست كن لهن تجي هنا ام وقت ترجي و يجي سيشار او يعني ام فان او يمكن يعني جوج وجبلي وي نتني مثلا ريليسي مثلا بوكسازي دجي هن تشتنا ام رجدن يعني ام بيجن ام بي اواي يعني ام اواي تا شينابه يعني هنتشتي روسا هنا افجي كينا بيجن ريفرنسي ما يك جي كشي ورماندي ما يزماني وكل قال لك تشتي شي براسي اس ام بي دشيورن ارجين بفنجينا لما افري برنامج براني لسر خالين ان هن برهمين وي ريبرنامين وي في اماده كده جينا يك يدن مثلا عمران اران كل سر ابو بساز ي ريزمانين قال يجي ميكايل بلبل يجي هن خلان مج مراد ايدوان هل بتبنى برنامج سديسة وحمو خلان بدنا يجي شبركو هر جارك تجربه كانت شيء فهم هن شطال يزيد ذلك بيجمان هنا يجي رسيمه بوتيه يعني تبيكو حقي مجي هي قضاء متنك جو آلي زماني بفرقرابه حقي ما هي كو ام برسبل دي ندل اللي قالك جرى متن وساطين كو جمرت بين هم بقي هم بنرقيلين وهم جي لما فقر يعني ليه حتى هم ام هالكسي فقر يعني او تشتكي لنا هن برهمين جي آلي ده كو بتمامي ما قلت يناب يعني جو آلي زماني ده يا باوك بشك بابج مربشيه هن برهم جي هنا براسي ما قبول كرنا تبي كون ناج نقول برنامج مجي تشماج بكو بوتنسيال كخرد ادبي تد هنا وي وهذي ما وشان بنا ما قلت يا محتملا اف كاس دي تشرون جدا تشتين هي باشتر بالنساء وهي تشتين باشتر بكردي افاكه لي خالد دن زيدتر املي دنار يعني شو سي برانسيبي مهنا یک جی ام دبین که اف برهم گلو برای چت کردی دبه چت قادافه دبه چل مزیده بکه چل کردی زیده بکه چل ادبیات مزیده بکه یک جی برهمه که خسره سری خواه ت قالیته که ویا چوا هیه چش آلی چروک سازی و طبعی از چارچوبه ادبیاتی در دیشم یعنی او قادرن بخلاصی مکتن چش آلی تکنیکی و قالوا كانت تشتكي جماعة بيجا يك جيشي ما قلت يا براسي ام ريخوش كرن جبو نفيسكارين جوان لي ارناي واتي كو نفيسكارك جوان بامي برهموي قبول براستي خمجين بشي اللي قالك برهمين نفيسكارين جوان شي مخابن جبربان تشتان جالي نافروكي و ما قبول نكرله وشوا فوق وشانخانه كوصاف ناستو حتى دسي متين تفازن كيم برهمان شاطر يعني شيء إداية كما يكون
ام دناف 10 سالا ده او خاص كتير شابك النينة يعني جبوس اي سال ما قلتبو اميت ناف برا حش ده كتيبات شابكم محتملا انا ما قشت نار جاكو بلكي نحب حش هذا النينة بله. ليه يعني شو ما ام دبيجن دبيكين به يعني جبركو شوى فاندوانين ما ديارن كسيكو لسر متي مخرت ديارن اديتوري ما ديارن او تام دياره شما ازي في فوكوسا فاندوانين خو دنا ست برهمان ده وندا كم كنتني بسي برهم جوان ده كذا بيشو نوتو نه برهمي من بمين الجمرة از دخوازم ام دخوازم هر برهمه كم زيده وكي هب ده كذا بيش او هندانه به قيمتي ببینه و پرسی گلک فاندوان گاوا کد بجن هر برهمه که حالی کو درد که از مرا بکن بستینم اف بیتر هیجانی به راستی خوازم او هیجان کم نبه و اف ایماجا کو پال وشانی آوا کریه بسر هن برهمین کم قالیتر و تیکنش بله. هناك يعني اللي قولي از هنغاريا وقت بيجم مثلا قالك جاران دوسين بندخانه دهاتن يعني قرتين كرت مثلا دوسية دشاندن و تزاني يعني درفتين وان تنبو كو ام بيجن وكمل ان كل وكسن درفه لسر پرورده هي زمان و يعني جرامري بخابتن بله ve çağı yani me tişteke taybetiş bo wan dikir ku em wan قبول bikin û li ser bixebitin û çapa wan bikin dosyayên wîsatên gelo. يعني حتى انها او كي زنداني نهاتنا لان بيجن جهن بارتشين دنيا جي ايهن دردورين سياسي او خاتمه شو ما هن يك جوا ما تشاب كرو براسي هي بقشتي تشتكي كو ام تنبي قايل بن براسي جمرة نهات يعني كو Belê. بيجي هل ام وجهي بشغال دلي او بسري خو جي نكري تركه يعني كو اف جي جوان به یا جي شم به یا جي تشيدن به لما قالك جرار رخ لجي المتي دبيت ما بيسفري ويجن سنة مافتار جي براسيام جي تقاسن لي هي تشتكي كو جمع بي و ام بي او بن شاب بن نهاتيه ببيع وهي اسكارم بيجن Madem te mijarbe kir belki rexneyên ku li palweşanê tê kirin di derbarê nivîskarên jin de kêmbûna wan de ev ji bo hemî weşanxaneyan derbas bare yan na. يعني از نكارم بيجن بلكي شحمو وشاف انا راس بلكي هيجي ام نوبن يعني وبراسي اجبركو ام بيتر كاليتي البيشتر يعني او ايماجي كو ساتشي بوكو تاني ام وكو ام تاني اي جوا نا تشتكي سنه تاني وبحاطه بشتكي مدي هن برهمين جوانا تين براستي نا وي اصلي ليكو يعني شواز بيجونا وي اصلي نج لغوري برنامه امي وشانديه ما هنكي ما او كريتيرا خود شكل سيستر براسي ماجد باست يعني ارمانجا ما او بوكو ام بيت ايجوانا اي باش او در كنتش لو ما هنك بيداويه بغريا كسيد سال مزنترجي لي ام وشاخاني دنارم لانه كن بيسكارين جن انا لي هر ناوي ماني كو ام جبوان جي جبوغي مجاري جيني حساسم براسي ام جالك يتفازنو قد نبم ببيجن ام دوارگري ده هنكي بي يمسيا خويا تلاقي Zehmetên mesela li pêşiya weşanxaneyê nû hem pirin û hem jî biya min piralîne. Di serdemeke ku alternatîfên xwe weşandin û xwe nasandinê mesela zêde bûye de lêgerîna rêyên ku qedr û qîmetekê bidin nivîskaran heç ku her tim xemnakî û acizkeriyekî jî bixweretînin. Heke te weşanxaneyek hebe û di mitbexê de tu nebiserê xwe bî bivê nevê hin pirsgirêkên girîng tên pêşiya te wek heqdestê xebatkaran, edakirina adil ya darayî, kêşeya fon û destekariyê. Yani em dikarin bibêjin ku not û neh pirsgirêkên weşangerên serboxe hene û piraniya wan jî girêdayî fînansê ye. Palweşan çawan li ser piya bibîne înan. يكي تجالك يخش بوتا كتنجي نوتو نحبر سريكي وهنا اللي طبيش بومنا ما اساس كواب ده سبيكر من حمود شدام برشا قبل من قلت
حتى من تابلو يك شوار درست بو بله مقولو از انا 5 سال 10 سال او قاست تشتبكم لما البني يجي نفيسية اگر سدية كيوجي بيك بي خيرا خذي باشه يعني اري از بي مفرح قايلم شما ازانم دراستي تشتين وها قالك دريدا وي بروبلمي وي تشي بو يعني بروبلمي كم تخمين نتكردي البته شي بو لي افتجاري ما باستي لما من قبول كريه براس وقوام دس بيكن وقت از حياتا فا ددم بيكاري بسركة از بيجم خيرا خذي شي بو سرناك يعني شو بيجم والله حتى li tabii tinê tamnî ku ez derjê berdim û ji aciz bibim nîne lê ev em tiştine di rêde meriv aciz dike yek jî bi rastî bi min karê weşangerî gelek rehet e lê gelek caran xebata tabii bêyî ku ez kesî wan aciz bûm yek bêjim gelek caran ji ber mirovan tiştê wisa derdikevin pêş بله doma ya ku min bêtir aciz dike ez wê bêjim yek jî ez zêde خمسارية الجم جباكامة بينم لما اشتكوا دراسي قال لك يجي عارض زمجي أبع بيجن قابك مرة بقازي كاري كي بكى قال لك جرى صوص تين داين يجي بيجن أمي بكن ونكن وفلان بيضا تشتكي اللي هاري داويد ناريكو براسي هاري داويد كسك الميدان تريكو زبان شتا زانو ويبقى بله لما تخمين أذكر أوقاسي خمسارية زيادة هبو Adın jî tişta min got kekê a ku mezêde diwestîne mesela çekî aliyê nivîskarî ye بله ku gelek ciran gava berhev ji bo ji me re tên em zêde zêde pê carana diwestin doma bi rastî daxwazek em ricayek min belkî hem ji nivîskarê me ji wan ve êdin be yanî bêtir karibin li ser ziman vê dîvê mesela ziman em hal bikin ku em vegerin ser naverokê bixebitin چونکی برا ام انا کی ادیتورین وکی ما زیدم اوبسسیفن يعني حتى راسته بخالي كي حتى تشتكي زيادة مدخل ستريسي ادنجي كم دخوازن ام بيجن برهمين ورقري شابكن ام دنين دبينن كو جلن كسين ورقري كن هنا لي هيجي او زمانه ورقري بكردي زيادة بنجي نبيه بله لوما كم ورگرین ما هنه براسی کاربن ام بیشن تمامی تقریبا بدن گلک ور اسپازم پاسا ورگرش گلک برهمین بله ورگرش مرتبی ورگر كدك ريزا كمني حقا زيادة زيادة جوان هي أو قصري بابيرا ديشين بلكي صالح 2 سال 3 سال لي دبي ام اي دي فيها فان بكن قاوكو برهمك هات ورگراندن برستيجا كوي اري هي اللي بشتي كو نهار فان كرن وبشتي كو او زمان مدكردي دبنجي نكد توات يا وينينا كو ام كسين او قاسي قرصه ورقرين هم حيفا كدامه هم حيفا وقتامه وحيفا ويك كاغزه يعني كو ام فاندوانا في ارسل لو ما برهمين كو ساج مرتين الظالم كو براسي كده فرمزن تيتدانا لان مجبور تمينم كو تبو لكن لو ما بتشكي كارير ورقينا زحمتك كو من بالي كل زيادة سيقف ورقينا مش بالك يجي به وی مثلا کردی سدی ست چاره سر بکن یعنی نتنیج آلی ریزمانی و دوی رحی زمانی لما کاربه زفت بکن لو ما هند ورگرین که قبول کرد جارنا ام کفن ناوی ام بینیم که کن گاوا کج دسپی که و نبدلی ما ده میر ده ادیتور کفن ناوی بله براسي ام نكارن وي مسألة شهر السنة بكن إجاج بركو وقت مبود ام بتشكي وازن آخری باش به ایجاب آخری باشی زوزو ام برکو پیدا نک لوما برهمه ساکیم بله يعني سپاس بره مثلا جيجي که خوانده بو وصده هشيم دما مثلا کاری وشانگری بجه رفق دما چاپ کرنه و به سپوریا سکتور سینوردار بو وشانگرین کبن شوپی yani em bejin veşangerin ku hinaji kitabın fiziki çap dikin erkeke parzu neji dikirtin serxwe bi başkirina kaliteye û dûre bi belavkirina kitabên fizikî ku li Kurdistanê hejmereke zêde a perakendeyê nîne belkî hêj nîne nizanim yani tu baştir zanî nirxê li karê xwe jî zêde dikin yani nirxekî jî didan karê xwe çapa veşangerekî di heman ketê de temsîlkariya kaliteyê bû jî li cîhana rojavayê mesela yek ji wan penguîne a duyan Panton yan jî Simon and Schuster mesela weşanxaneyên wisa bûn heger em qala
cîhanê bikin. Heger kitêbek ji wan weşanxaneyan derbûçiya dehat wê watê ew kitêbekê başê jî û diviya ji xwe baş bûya. Lê bi min ew dem û dewran derbas bûn heger em berê xwe bidin cîhanê. Êdî refik di malperên webê de mesela li vir cî digirin û bêsînorin. Xwîner êdî ne li dûl kalîteya çapê ye. Lewre çapeke kevneşopê êdî tune ye. Li şûna wê wek mînak di Amazonê de li hejmara stêrkin ecibandinê dinêrin û hêja dikirin. Carna jî belkî kurtinên nivîsa danasînê bixwînin yan nexwînin ez nizanim. Lê belê bi tikandineke ew kitêb li ber tê ye. Kitêb pirtûk wek projeyeke li ber palê jî bû û te destpêka axaftina xwe te li ser vê jî got. Yani li ku dixitime înan çima birêve naçe ev mesele. Yani ji bo xwîner kêmin yan jî xwînerên ku berê xwe bidin pirtûka kêmin. Yani her du çandên cuda ne, du nêrînên cuda ne, du şêwejiyanên cuda ne ez dibêjim. Yani ev bi bajarvaniyê ve bi hêzê ve bi lezgîniyê ve bi tiştên din re jî girêdayî ye. Belê. Destpêkê basan kêfim pêkê basa weşangeriya kevnûşûtî kir. Bêguman rast e em bêjin vê jiyana bêtir dîtbarî kiriye ku em zêdetir dû stêrka bikevin ka gotiye. Lê ez dixwazim ji ber ku Kurdî belkî jî qasî ku dezavantaj e ji wan tiştara carna avantaj e. Loma ji ber qadeke biçûk e belkî zûtir merevkar be van tiştê ku êdî dinya nikare pêk bîne tiştê berê belkî em ji nû ve pêk bînin. Loma tê bira armanjeke me nîne û ticarî wê helbet em dixwazin zêdetir bên xwendin zêdetir qezenç bikin ew tiştekî din e. Lê nayê ku sir ji bo ku em zêdetir qezenç bikin em kitêbeke neb dilê xwe şa bikin. Ti kitêbeke wisa dê çê nebe yani helbetin kitêbê me dê ji êdin belkî kêb baştir bin ya jî kêmtir bin. Lê her yek dê qîmeteke xwe hebe û ti carî em naxwazin wê rêzê ji dest bidin. Mesela kitêba ji yekekê biraya min ew qasî em ketine di nav tiştên dijîtal de em bêjin her destê me de telefon heye em bizanim em Netflixê dinerin em diçin sînemaya yani em her tim dibînin her çiku êdî xwendevan naxwaze yani wextê xwe zêdetir ji Twitterê de ji Instagramê de îja berê xwe bide kitêbekê û belkî jî hê jî em negihîştine em bêjin ji bo Kurdî rastî ji bo dinyayê tam rewş çawa ye nizanim tu baş dikarî tiştekî bibêjî lê qasî min dît him di weşangeriya Kurdî de û êtirka de jî ez dişopînin di vê meselê de çekî marjînal ba bi ser neket. Ek kitêb demekê bû de çêbû di Kurdî de jî mesî kitêbê xwe bi deng kirin û me ew kirin lê me dît ku kaxiz bêtir tê xwendin me dît ku em bêjin hevî ku dibêjî bi deng e yani rastî wisa difikirî min digot ya em gelekî westiyan dijî minekî godar bikin û em civateke ew kin yani hez dikin ji godarî di wir de jî çêdebû ez bi xwe di wê fikrê de me medya civakî hemû biniya me serûbinî hev kir van mesela de û êdî em nizanin tiştê ku em bêjin vê bibe pêk nayê vê tiştê ku nebe jî cana pêk tê lomaz tevî ku wek weşangerekî jî ji ber ku mecbûr es danasînê bikim em mirim ez bi xwe zêde tesîra wê bandora wê tevî ku aliyê wê erenî hebe jî ez aliyê wê neyînî zêdetir dibînim hem li ser ektîba jî û li ser xwendinê biştî jî û li ser ku ez bi xwe jî jê mizdarî bim û rastî gelekî jê acizim ji ber konsantrasyona min pêk dibe û ev ji bo edîtorekî tiştekî jî nîvmirin e esasê xwe de lê tiştekî ku em bikin jî nînim. Yani wek nifş jî bin li gorî nifşên beriya me beriya we heçku di medyaya civakî de hûn em bêjin tu bêhtir wisa xuya dikirî yan jî rêyên wê ve baştir dizanî ku çawa em bêjin bigîjin girseya xwînera guhdara ve podcasta wek em bêjin bikaranîna em bêjin amûrên
medya civakî yani ve pirsekê min hebe loma ev hat bîra min mesela nivîskarên xweşî me bêjin diwarê birêkûpêkirina naverokê dîzayna hundir û dîzayna bergî prodüksiyona kitêbê û dîtina kes û kesanên ku em bêjin têkiliyên gel de başin di vir de jî tûşî zehmetiyan dibin. Kitêbên dengî ji bo xwegihandina piştgiriya finansê û fonan bi min rêyeke baş bû. Çünkü wisa bifikir lê ev jî dîzat bêjim bi şêwe jiyanê û bi aboriyê û bi bajarî vekirî daye. Eger wextekî te yê ji bo guhdarîkirinê hebe tu ji mala xwe di nîv saate de saetekê te tu heyî navnîşaneke din belkî jî tê vekî tê lê guhdar bikî. Bi min ev jî belkî zêde hîna jî nav me de nîne ku tu wextekî ji bo guhdarkirina romaneke şîrokeke Kurdî mesela bikî. Di warê avakirina bazarê de malperên weşanxaneyan jî edîtoran jî dîzayner û nivîskaran jî dibe lanek lêlînek. Di vî warî de jî kemasiyên me zêde ne. Derveyî çend weşanxaneyan wekû profesyonel bi tu teherî ava nabe înan. Sede min vê çi negelo. Em yek kesin û dixwazin her tiştî bikin. Bi her tiştî bijûn. Belê. Evet. Yani ez xwe wê fikrê dime û belkî jî em niha destpêkê û qasî zorê nedin ku her tişt bi profesyonelî be. Yani profesyonelî hinekî jî ez ji bo min wisa rastî Belê. tiştekî girêdayî derfetan e. Lê gava em bêjin derfet ya jî profesyonelî her tişt belkî jî ne girêdayî pereyan be, tiştekî jî girêdayî vîzyonê ye. Nûma bi min vîzyon nîvê profesyonelî ye û Belê. çiqas aboriyeke meriv kêm be jî bi min bi vîzyonekî heta astekê meriv dikare bi profesyonelî û karên baştir bike. Nûma mînakê wê jî hene di destê gelek weşangerên mezin de belkî here hene lê gelo çawa kartînin. Vîzyoneke çawa kartînin ev jî cihê pirsê ye. Belê. û ji bo me belkî jî ez bêjim hê maye yani ji bo ku em bêjin profesyonelî min bixwe ez xwe wek profesyonelekî nabînim. Ez bêjim xwe em hinekî amatûrin ew derfeta ku em tam bibin profesyonel nîne. Lê bi giştî ji bo ku ew profesyonelî jî çê bibe destpêkê bi min ê ku derfetê wan hene vê qebûl bikin ku gelo gava ew dev jê berdin ev weşanxane wan dê dewam bike yan na. Yani divê em bên wê merhelê ku weşanxaneyek belkî jî êdî derbasî nivşên nû bibe. Belê. Eger em bêjin ha tamam ev weşanxane bêyî kesekî jî berdewam kir rastî ew profesyonel pêk hatiye. Lê gotineke te tê bîra min dike şener ew çaxê gelekî ez li ber jî ketibûm û te gotibû win nivşê dawîne demekî çend salê. Bu haya وجهه ben hem muxatabın û nivşê dawîne. Ya ez carna dikutin ya gelo rastî jî yani nivşê dawîne û çünkü ev me ditirsîne eger em nivşê dawî bin nexwe Min jî weşanxana dawî ye yani. Kesê ku berdewam bike nîne. Ji bo vê jî wekî min got destpêkê divê kesê ku li ser vî karî ne ez kesê nû perwerde bikin yani rastî ev min jî ditirse nîşeyeke min jî ye. Ji niha dest çavê xwe digerîne din kaya ez em kê bibînin perwerde bikin ku bila li ser wî re biçe. Tabii ev jî hene cara kesên weke me bêje etor obsesîv zû zû qayîl nabin. Çawa qayîl nabin? Em bêjin kesekî digirin ew metin dîsa jî dixwazin bawayekî müdaxale bikin. Çünkü wê bawerî de ne ku divir de tiştek heye yani tiştek heye ku divê ew bi xwe çareser bike ew bi xwe rast bike ew bi xwe bike. Îja gava wiha dibe ew karbeşî çênabe. Tabii ev jî ji ber gelek sedemane weşanxanê me ew hene em bêjin ku divê rê ve biçin û em bêjin hêvî dikim ku em jî demeke nêz de karibin yani qada de bişekî bimeş. Yani gava di demên fuara da di demên em bêjin qeyrana da gava ez li internetê dinêrim rewşa weşangerên Kurd hema bêje sadî notûn neh qala mesela bacê û qadebeyê û em bêjin
dövizê dikin. Yani tu jî zanî ku qura dövizî ya ku her diçe li Tirkiyeyê zêde dibe û bêqemetbûna lîreya Tirk û hilfirîna em bêjin bacê û hemî tiştên ku mesela têketinê de xasma jî di sektora weşangariyê de ya ku girêdayî derve ye dibe sedema qeyreneka aborî û bi min rewş her diçe qembaxtir dibe. Yani çi biçûk çi mezin hema bêje hemû weşanxaneyên Kurd ji ber rewşa aborî û qeyrenî gilî û gazinca dikin û mafdaran jî. Wek palweşan heya îro ve 12 kitêb çap kirin hege neşaşbim wek ku hinek jî dirê de ne. Weşanxane mesela çapên dijîtal dikin mînak ji kitêbekê hindikî çap dikin dûra bir rek din û bir rek din. Belkî ev jî rêyek be nizanim yani. Tabii ez ê pirsa tîraja we nekim yani bê çi qase çünkü hişkû te hinek hejmar ji dan min di van şert û mercan de palweşan ve belkî ez pirsa xwe dubare dikim lê bi rastî jî dixwazim yani bi vî awayî piştgiriyek jî ji bo palweşanê çi bibe yani heger rewş ev bê rewşa aborî ev bê û mesela di nava salê de ku tu bixwe jî dibêjî wek rêveberê palweşanê em ê pir kitêba çap nekin tiştên bijartî bin gelo wê ev derfetên wêyên aborî wê hebe ku hûn li gorî bernameya xwe biçin heqeten jî di nava salekê çar kitêb sê kitêb hûn çap bikin mesela. بله yani rastî heta niha zêde û problemeke wisa çê nebû lê destpêkê bêjim yani sê kitêbê me ewil hekek Ramazan Aslan piştgiriya me kir gorî me çap gelek spasiya wî dikim carde û êdin ji xwe me bi derfetên xwe û bîyawayî me çap kirin û ji xwe mêj niha pêve jî çap bikin tabii heta çend sala min gotiye çi bejî ez ê em ê bikin yani heskî em krêdî bigirin heskî em deyê bikin ya jî tiştekî din bikin ji ber ku armanca min ew e ku wê çiqa pêk bê nizanim lê em bi piştgiriya xwendevanan zêdetir li ser piyawen bima gava ku merev zêdetir li dû piştgiriyanek ha gelo ew ê bê neyê li gor wê em çap bikin bi min êdî armanca merev zêdetir fokusa merev zêdetir ji çapkirinê ji kalîteyê zêdetir ka tu dikarî ji ku piştgiriyekê bidî helbet gavaz vê dibêjim nayê malê ku ji xwe di ew kê de jî di bernameyê me de jî diyar e erê em tawayî ji xwe pere ji nivîskarî xwe nasînin lê palweşan derî wê vekiriye ji bo piştgiriyan yanî û hasasê jî yani kî jî xwe bike ku qebûl bike em navî wî dinivîsin ku bi piştgiriya wî hatiye çapkiriyan jî ev piştgiriya wî biye lê ticarî em rastî nakevin nav endîşeyeka wisa divê îla em tesekê bibînin wiha bikin lê ev heye gelek weşanxane jî dibêjin belkî mafdar bijin vê heta çima carna hin zêde çap dikin yani dibên û kitêbê we zêde ve ku hûn piştî demekê karibin debara xwe pê bikin ev problem jê ye çima eger kêm be mecbûr dîsa baca xwe didî her meh didî her sal te didî malî wişafêr em bêjin te didî odeyê û nizam tiştê din ev piçekî ji wî alî de tabii kêmtir dike em bêjin karê ku em dikin lê tenê ji ber vê jî em naxwazin berhemê zêdetir çap bikin bo ku em zêdetir kar bikin heta niha ewkek asê nebûne û rastî ew ê bibe nebe nizanim lê ku bibe jî em ê her awayî bi rêyên wê bikerin ku karibin wan berteref bikin û wekî te got eger rêyek jî hebe em bêjin bernama serbest wekî min got yani kesê ku awakî bixwaze piştgirî jî bike em nabêjin na Belê yani bi pêla mesela berfirahbûna demokratîk yan jî em bi navê wê îtin demajoya çareseriyê re di hin zanîngehên li Kurdistanê de beşên ziman û edebiyata Kurdî vebûn mesela Mêrdîn, Bîngol, Mûş Dêrsin di sala 2012 de bi destûra Wezareta Perwerdehiyê re di dibistanan de kurmancî û dimilkî wek dersên hilbijartê hatin dayîn. Paşê pey derpey têkçûna pêvajoyê bandor li gelek aliyan kir yek ji wan jî perwerdehî weşangerî nivîskar û xwîner bû. Dam û dezgeh çalakî û platformên ku weşanger kitêb nivîskar û xwînerên Kurd dianîn bahev jî
کم بون یعنی ایدی پشتی دمکی حجکو ایدی نمان جیالی که بیچ کرد لچارسریان گریان هنگاون گرینگ جهاتنا بیتین و یکم مهریجانا پرتوکانا مردینه دوره پیشنگاه پرتوکان کردی یا باتمان لدار کتن پشتی سالان فواره پرتوکانا تویا پیجاره کتن مثلا بدگره آمده هکه نشاش بم پالوشان جی مثلا بشداری کمخباتا و شنگرین کرد ببو هەت ببینێکە خۆ دەگوتیە بێگومان ئەم نکارن پێ وێشانگەریە بدن بەر وێشانگەریێندن ji aliyê statûyê ve rewşa Kurdî diyar e û ji aliyê aborî û resmî ve em bi gelek astengiyan re mijûlin yanî hêsankariya ji bo zimanê Tirkî û ji bo zimanên din tên kirin mexabin ji bo Kurdî nayê kirin divê komxebatê de em bêjin em li ser yani hûn li ser van pirsgirêkan sekinîne çi hêviya te ji vê komxebatê heye yani çil pêşiya me ye wê karibin çi bikin ev komxebat destpêkê bi pêşengiya wextan û zubtaniya û bêjin tora xebatên Kurdî hatin amadekirin ku em bêjin bibe wek qadeke nîqaşê axaftinê di navbera weşangeran re ji ber ku cara ewil weşanger wisa cem heb yani ji bo gavan destpêkê jî bibin gelekî mihîm bû û tabî em bêjin weşanger dixwazin ba wekî fermî komeleya xwe ava bikin bi navê yekîtiya weşangerên Kurd tabî dixwazin di vir de hin ji hîsankariyan îstîfade bikine çil waran de û çi diqadênin de be bi rastî hin tişt hatine amadekirin û tê li ser tê axaftin belkî nizanim em destpêkê em heta ku pêk neyê em behs bikin çê nebe Roma belkî demê de em bînim ku hin tişt hemûn li hin deveran rastî em ew ê weka wê dibînin gava ku em tevlî warên batmanê dibin ya jî êdin dibin hinekî bawayekî organîzetir em tevlê dibin lê helbet gelek em bêjin hê maye ku em behsa tiştên pir mihîm bikin û hêvî dikim ew pêk vê Belê û belkî divê pêlê te qala kek zinarê xamûş jî bikî çünkü wisa dizanim ku ger û geştek jî kir li Kurdistanê hatiye Diyarbekirê jî jûr jî çûye gelek deverên din jî ve bernameyên çêkirin ya li ser navê wî li gelek bajaran jî diqas ku min şopan ji kitêbên we yên ewel ên destpêkê pariyekî cuda ye hişkû înan yani hêleke wê em bêjin dîrok e hêleke wê sirgûniyê hêlek bîranînin û em bêjin û ji xwe wek bijarteyeke ku berê ji xwe hatine weşandin ne wisa ez belê karî hinekî hin beş hebûn li ser pêşre me taybet bijarteyek û Ömer Faruk Baran xwe ew bijartin û me jî ew amadeyî weşanî kir biviya we ye belê pirseke me din heye helbet li ser wê kekî ez bêjim te got cudayê rast cudaye lê em dixwazin di vê rêza şweger de jî balata çûbe ser gotiye jiyan wê rêzeke me jiyanê hebe em bêjin hatirat bin ya jî tiştên eleqedarî wê bin ev peyvîn bin name bin dê hebin esasen destpêkeke ji bo wî ev ê kêmtir wekî şam bikin lê demên pêş de em ê zêdetir bibînin û herçend ji xwe me de em wek weşanxaneyeke bi temamî Kurdî tê qebûlkirin jê gava me nû destpêkir ji me di rê bernameya xwe digot eger Tirkî jî hebe ew dê tenê hin kitêbê me li ser dîroka Kurdan yani mümkün e xwendevanên me demên pêş de hin kitêbên başên dîrokê bi Tirkî jî têdibînin heta em li ser rêzeke nû jî dixebtin li ser kitêbê zarokan ew jî demên pêş yani em dixwazin carekê re têkevnî qadî û rastî tiştên baş bidin ne ku hema em têkevnî û wisa bihêlin tabî di sê rêzên nû jî eger hayata jî hebe rêza hûrgiliyê ku demîtir mijarên eleqedarî jiyana rojana detayên çû em ê ser wê amade bikin yek ser tirênê wan amade kir em ê yekî ser qehweqanê yekî ser mekanê rêzeke edebiyata cîhanê heye û rêzeke
فكري هي هن برهمين ديار تبين كل سر مجارك شتين فكري بيشكشتن أما وان تشابكن أوي هيد إفريس هيدي بدي بمشن ليه از جبو دمك دريج كده وببيع وين هم جبو فواري وهر سال امي دست بكريه مالي فريوت هر سال كتابك كل جور دي بسرنامك ديار وصالي جارك امي دفترك شابكم بورا gelekî دي baş. ويزا كمان بس Gelekî baş. Hekem bikeşe bê statûbûna zimên bidomînin. Em dikarin bibêjin rewşa heyî ji serdema Frankoyî û siyaseta wî gelekî cudatir nîne. Belkî em rastî kitêbsotandina bi girseyî nayên. Lê belê dika da gelemperî de bikarayîna Kurdî hîn jî tûjî astengiyan û qedexeyan dibe. Tu jî dizanî piştî şer di salên pêşîn de li dibistanan li dam û dezgehên civakî û çandî di materyalên çapkirî de mesela yên wek kitêbkovar û rojnameyan li rêw resmên olî û weşanên îzgeyê de jî ew jî têde Katalanî, Baskî û Galîçyayî li her derî hat qedexekirin. Ji bo em bêjin wî welatî. Franko dixwast ku pêşî ziman têxe bin kontrol xwe. Li ba me ne bi awayekî bidizî, komên xwendinê derketin. Dixwazim bibîj gelek mînak hene ku dişibin hev. Xwediyek pîneqa feyê ji ber Kurdî hat desteserkirin, dûra pêla nivîsên ser rêqîrê hat pêşî peya, yek ji me, yek ji wan dil û gurçik li hev raşkirin. Di tarîxa edebiyata gelan de bo mînak edebiyata Îrlandî bi destekariya cîgeyî û hebûna girseya huneran geş û gur bû. Li xweseriya mesela li xweseriya li Katalanya li herêma Baskê rê li ber berhemdariyê vekir. Helbet teşwik jî zêde bûn. Gelek merak dikim handaniya nivîskarekî Kurd ku dixwaze bi Kurdî binivîsîne û çap bike di vê dîmenê de çi ye? Yani xelateke me jî nîne. Vê çima binivîsîne? Çünkü ev pirs hem pêşa min hem pêşa tê jî. Fermû. evet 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 كواكو جبت دست بكم قال وشان هكذا بلاني قالك سيا قلت ديني دروشك وسادة بنا أوقات زحمتية ده شو يعني كاركي ويدي ت دهاتك وينينا وسديسات محتمل أنت تيك بشي يعني مش تمشان كتير ما في مسيدي عادل بي الغرفة ما اختار بقول لي شكي مجي تشتي وساد جرامن هي وجبركو تشتكي كو البيشيو خنابين يعني جبلي في كاري جبلي كاري كو من بابي خورا كاري جلا كاري طابلي هي بحسي من كاري كيدن دربي كردي من نكريا يعني حتى انا اريم كيم قزن شلي هرتن بهاتا من السر كردي ربو يعني شو ورقربة شدي توري بتشتي دن غرا بيداوي جبو وارتي بيجي برنامج كأدبيات مدرس بيتر براني اما دوما بغاكو من مدرسة بقالي كركي كي وشافي از بري بكتاوي بمرهبو زانينجا هاديج لي الماستر بكر فكر تشيبو راست من درج زانينجا بلدا طبعا ازي بدو اشنجر من برياه داهيه اسبريت كم بيجم لي براستي من بيج بوكو از هر شي حال بكم از شوم عسكريه من عسكريه خلق بوكو داويه بروبلمك شينا شباب كاز هاتم ودس فكر ما وشان خلاص تبي بري ويز لي افيستا هيدو دريدن هو كو وكالي تورجي يزو تقبل كتابي مجين مش حقا قباكم لو حالي خف بكريم كو يعني كاري كيمني دايميني ناز نكارن تشتكي بكم مزيد شبكم يعني دوي مرحلة فكري ده يا عم قلت شد باتش نبا انا زي بشم كاري وشانجري بكم وزي حمو حياتا قبل في كاري بو نبو يعني از براستي تشكي جويالي ده حسابية شطان نظام بس بيجي قبول بكم يعني حساب بيجي موي شتي بين سالي دن أو بيجي ده سالي دن لي جارنا يسمن بمن خورتين يعني وحتى تايبت مخواست از دمك وصل الدس بكم دمك هاري زحمة شو بقول أجل أسكار من بيت دمي خلاص بكم از إيدي تجاري بشطان من أوي ني باري لغة مخواست دمك وصل ده كو تكس ام بيجن زوم كارب نسي اللي عجيبه دمك وسا ده سي وشان خانه هاتنا وقت حتى بيسوي وشان خانه كل شيء بفكر يعني بمن عجبت يعني دمكي ابتش كيم زي دم هر كثير هي
Ez wê didfikirim ku gelek jara tiştê baş li demên wisa xirab dibêtin. Yani wek Nawsa. hêviyek çirûskekê çi min motivekekekê halê pal weşanê em bêjin 10 sal berê 10 sal paşê belke înanere oliye 10 sal paşê ku dê çi binivîse min motive dike. Ne tiştên mezin in lê bi rastî ji bo min xweş in. Yani ez zanim ku ez ê 10 sal şûnde ji vê derê gelekî cudatir bim. Belkî xirabtir bê vê tiştekî din be. Lê ez zanim ku ez ê gelekî kemilîtir bim. Dê weşanxana me jî gelekî ji vê awayî pêştir be. Loma gavaz li vê difikirim ew aliyê wê aborî ew aliyê xwezê çi bikin û ez ê çawa be ji ber ku berpirsyariyeke min ê wisa mezin jî nîne. Yani ez hesabî bidim kesî ez dibêjim ez ketim bîkarî ku bû nebû cansaxî hem çi bêjim. İnan vek pirsa davî ez ê ji te bikim. Viya mesela hebûna weşanxaneyên wek ên we wek em bêjin palweşan û paşê du sê weşanxaneyên din jî vebûn. Hem ji bo nivîskaran, hem ji bo xwînaran, hem ji bo edebiyatê giring in. Sedema ku di nav vî karî de ne mesela heç ku ji dilsoziya wan tê. Yani berhemên nivîskarên ku bi tu tehrîriya çapê nabînin dibin pirêyeke ew weşanxane ji bo wan dibin pirêyeke ragihandinê jî tabii mesele estetîkê ew alîkê din ew tiştekî gelekî muhîm e. Yani evên ku dest bi vî karî dikin jî nivîskarin. Lê belê di mijara rêveberina aboriyê yan bazarê de wek min ne baş in. Yani ez xwe nikarim weşangeriye tişteke dinî tîcarî bikim. Em giş bi rewşa siyasî ve girêdayîne edebiyat jî bazara edebiyatê jî her wisa. Dixwazim bibêjim ku tenê dilsozî belkî weşanger heya bi derekî bibe. Dûre pirsgirêk derdikevin em jî nikarin wan çareser bikin. Wek dawî qeyrana herî mezin wê ji bo palweşanê wê çi be? Ez naxwazim tiştekî Evet. wê çi be? Qet tiştekî bi palî nayê pişta me palana xwe de ez pêşim yani baweriya min pê heye. Lê divê em vê qebûl bikin kekî gava em basa weşangerî û ew kê dikin ez bi xwe di wî fikrê de me ku weşangerî rastîn bi min ne bazirganeke. Helbet dê li rêyên wî bigera ku karibe vê berdewam bike. Lê ticarî dê wek tucarekî wek bazirganekî nel pêvî be kar dikare kîjan kitêb bê kîjan kitêbeke beredayî ve belkî perekî mezin jê xezin çünkü hema çap bike. Loma ew endîşeya weşangerekî bi min a esasî belkî jî carna ne ew mesela bazirganiyê ku tu xetekê ji xwe bigirî û tu li ser wê biçî bi min kêm zêde ew weşanxane dê rêya xwe bibîne. Dibe ku kêmtir qezenc bike, dibe ku kêmtir derkeve pêş, dibe ku di hin ciya de bialiqe, asê bimîne. Lê bi min ew xwendevanên sadiq, ew kesên ku dilsozî edebiyatê ne li derekê hene ku heya wan ji vê yekê heye. Loma del pêşiya min çi be bi rastî ez nizanim. Yani 5 salê din 10 salê din nîne. Lê baweriya min heye ku ez ê devereke baştir bim. Weşanxane me dê devereke baştir be. û ez bi vê motivasyonê ez vî karî dikim. Wekî min got eger bû bû. Nebû jî em ê dîsa bidin kirin. Yani tiştekî ku dikin nîne. Mala te ava înan yani gotûbêjeke bi min gelekî têrtîje bû ez gelekî kêfxweş jî bûm û bînerên hêja em bi înan Eroğlu re bûn rêvebirê giştî ya palweşanê her wisa çîroknûs û em bêjin nivîskareke gelek ez jî hez dikim ez wê jî bêjim. Spas înan mala te veke ku. After avatarkekê ji bo vê sohbeta te xweş û bo temaşevanên ve jî here. Serserên. Bînerên hêja heya bi bernameyeke din biminin di xweşiyê de ji bîr nekin me bişopînin.